Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê dîsa behsa evê mijarê kir, taybet salvegera şeşan a bi dawîkirina DAIŞ'ê li Sûriyê. Qesedê dibêje ku ev serkeftina han pêvajoyeke gelekî girîng di Sûriyê de bi xwe re anî. Mirov dikare bêje rûpeleke nû di Sûriyê de vekir ku wê çaxê bi qehremaniyeke mezin wan şervanan karîbû ew ê rêxistinê têk bibin. Qesedê dibêje di wextekê de ku dewlet yan jî artêşên mezin ên dewletan nikarîbûn ev ê rêxistinê têk bibin, şervanên wan, hêzên wan bi piştgiriya koalisyona navneteweyî û beşdariya YPJ'ê ev serkeftina han qezenc kirin û bi dest xistin. Lê belê Fermandariya Qesedê hişyariyê dide ku îro roj pirsgirêka girtiyên DAIŞ'ê heye, pirsgirêka bermahî û şaneyên DAIŞ'ê heye. Pêdivî bi destekeke navneteweyî heye ji bo ku ev tarîtiya han bi temamî ji ortê rabe. Ji bo girtiyên DAIŞ'ê daxwaz dike ku dadgeheke navneteweyî were avakirin ji bo ku ev girtiyên DAIŞ'ê bi rengekî adilane werin darizandin û heqê ewan qurbaniyan bi rengekî adilane were bidestxistin. Ji ber vê çendê Qesedê dibêje gerek îro hevkariyeke navneteweyî hebe ji bo ku êdî fikra DAIŞ'ê bi temamî ji ortê rabe. نؤكد بأن حربنا ضد إرهاب داعش ستستمر حتى تحقيق النصر الكامل والقضاء على وجوده بشكل كلي. شەش ساڵ di ser bidawîkirina DAIŞ'ê li Baxozê derbas dibin. Hêzên Sûriya Demokratîk, YPJ, û bi piştgiriya Koalîsyona Navneteweyî devera herî dawiyê di destê DAIŞ'ê de rizgar kir. Bi hezaran ji DAIŞ'iyan xwe radest kirin û heta niha bê hukm di zindanan de ne. Baxoz rûpeleke nû di Sûriyê de. Fermandariya Giştî ya Qesedê di salvegera şeşan de got ku artêşên dewletên mezin nekarîn li pêşberî vê rêxistinê bisekinin. Lê belê Qesedê karîbû wê têk bibe, aramî û ewlehiyê li herêmên di bin zilm û xerabiyê de vegerîne. Bi vê serkeftinê re cîhan ji teror û xeterê hat parastin û pêvajoyeke girîng di şerê berdewamê li dijî DAIŞ'ê bi xwe re anî. Lewra Fermandariya Qesedê hemû şehîdên ku canê xwe di ber rizgarkirina herêmê de dane bi bîr tîne û hemû şervanên xwe ku berxwedaneke mezin kirin silav dike. Piştî şeş salan Hêzên Sûriya Demokratîk hişyariyê dide ku tevî pêkanîna gelek operasyonan û têkbirina bi sedan şaneyan û girtina gelek serçeteyan jî lê bermahiyên DAIŞ'ê hîna jî li ser ewlehî û aramiya Bakur û Rojhilatî Sûriyê gef e. Lewra ji bo rêgirtina li ber vegera wê, pêdivî bi xebat û hevkariya îstixbaratî, ewlehî ya herêmî û navdewletî heye. Çimkî DAIŞ sûdê ji êrîşên dagirkeriya Tirkiye û çeteyên wê werdigire. Û piştî hilweşîna rejîmê jî gelek çek û cebilxane bi dest xistin û çalakiyên terorane zêde kirin. Li gor Qesedê, DAIŞ tim rewşa tevlîhev, valahî û bêaramiyê bo xwe bi kar tîne. Piştî serkeftina Baxozê, vê gavê pirsgirêka girtiyên DAIŞ'ê û malbatên wan hîna li holê ye. Bi taybetî ku ji bêtirî 50 nasnameyan dihewîne. Lewra Qesedê balê dikişîne ser wê yekê û daxwaz dike ku Pêdivî bi çareserî û hevkariyeke navneteweyî heye, da ku dadgeheke navneteweyî saz bibe û bi rengekî adilane werin darizandin. Di heman demê de gerek stratejiyeke demdirêj were danîn, da ku fikra tundrew nema belav bibe û edalet bo qurbaniyên evê terorê pêk were. Hêzên Sûriya Demokratîk dibîne ku rola koalisyona navneteweyî di şerê DAIŞ'ê de gelekî girîng e, çimkî ev rêxistin li ser tevahiya cîhanê gef e. Lewra pêwîstî bi piştgiriyeke siyasî û leşkerî ya berdewam heye da ku careke din DAIŞ xuya nebe. Fermandariya Giştî ya Qesedê piştrast dike ku ew ê şerê li dij terorê dewam bike û siberojeke aştiyane û aram bo gelên herêmê dabîn bike. Ji ber vê çendê divê hevkar û civaka navneteweyî li kêleka wan bisekinin. نؤكد بأن حربنا ضد إرهاب داعش ستستمر حتى تحقيق النصر الكامل والقضاء على وجوده بشكل كلي وفي نفس الوقت نعلن للرأي العام العالمي وحلفائنا. بأننا نحتاج.